Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'du. Xuşburat Rezdar, em beref dehkêt Zilhicce ve Çin ku xêreka mezin ya tê de hey û Xwedê Teala medhê wan kirîne em medhê van deh roja kirîne di Qur'ana pîroz de û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa de behs kiriye ji wan xêrê mirovê bisilman bikîtin xêr bigehte wî û eyalê wî û deybavê wî û sax û mîrê wî eve ye mirovê bisilman eke pêçêbûn hebitin qurbanekî an goriyekî an udhiyekî pêş xwe ve biditin. Udhiye El-udhiyetu eve mana wê hiye ma yuzbehu minen-ne'mi an minen-ne'ami يوم النحر وأيام التشريق تقربا إلى الله تبارك وتعالى. Udhiye an gorî kirin eve ye ku mirov heywanekî vekujitin. Ev heywana çi pez û bizin bit yan jik çêl û golik bin yan jik hêştir bin bo Xwedê Teala vekujî di roja eydê de û di rojê eyyam teşrîq ku roja duyê û siyê û çarê ya eydê ye. Niyeta te bo Xwedê Teala bitin, bo çi dibêjinê udhiye yan jî gorî kirin an qurban ji ber sunneta bab Îbrahîmî ya hatî aleyhîsselam wextî Îbrahîm da kurê xwe Îsmaîlî vekujitin Xwedê Teala di Qur'anê de behs kiriye dema gotiyê وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. Ku pêş kurê xwe ve şîna kurê xwe vekujî gotê ve musîbeta ku em bêjîn îmtîhaneka mezin bî te îmtîhana xwe bi cê îna şîna tu kurê xwe vekujî bo Xwedê Teala qurbanekî vekuje. Em jêk keldîv sunneta bab Îbrahîmî çîn aleyhîsselam û xêreka mezin dest me ve bêtin em vî udhiyeyê dîn û dikîne xêr û li der û cîrana tewzî dikîn. Gelek faydê tu yê teyîn ji bilî xêrê bi te newekî viyanê û muhebbetê navbeyna der û cîrana de navbeyna takekes û civakê mirovî de. Hukmê wê taban gelek alim dibêjin wacib e eke mirovî pê çêbûn hebitin lazim e biditin. Û hindeka jî ya gotî sunneteka muekkede ye ya em ê dibêjin ev ye manê her em dê meselen bi xwe goştî kirîn bo rojê di eydê şîna em goştî bikirîn bila nê goştê em dizanîn kanê ev e kîş goşt e yan yê çawa ne û bi destê xwe vekujîn û xêrê jî pê bidîn û sunneta bab Îbrahîmî û pêxemberê me ji aleyhîsselam aleyhîmesselam tatbîq bikîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseka Hesen de ku ulema dibêjin ya Hesen e dibêjitin men kane lehu saetun ew kesê pê çêbûn û berfirehî hebitin yanî destê wî yê berfireh bitin bo dana qurbanî şêtin qurbanekî biditin welem yudahî û udhiyê neditin qurbanî neditin fela yeqrebenne musallana bila nêzîkî cihê nivêja me ya eydê nebitin. Meqsed pê yanî ew kesê pê çêbûna ewîdiyê hebitin qurbanî hebitin gotî bila biditin. Ne mana wê ew kesê qurbanî neditin, vêce bêjit wallah hema ez naçime nivêja eydê jî. Ne, we nabêjitin. Wey nema teşcî'a ser hindê ku mirovê bisilman qurbanî biditin û xwe merd kitin û xwe ber vê xêra mezin bêxitin. Hedîsa va di hedîseka dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku li Erefê gotiye ya eyyuhen nasu inne ala kulli ehli beytin fi kulli amin udhiyeten ve atîreten ev e li roja Erefê gote bisilmana gelê xelkîn û yanî gelê bisilmana her sal wacibe hîn du qurbana vekujin. Êk bi minasiba an em bêjin ber eydê, eyda haciya û êk jî etîre ye. Piştîngî gotiye tedrûne mel etîretu hîn zan ka etîre çi ye? Hiye elletî yusemmîha nnasu er-recebiyeh ew heywane an ew tişte evê tête vekuştinê el heyva recebê. Û ev etîre henî teb'en piştîngî hukmê wî nema bes hukmê udhiyê ma bi gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me gotî la fer'a we la etîreh. Emma hukmê udhiyê berdewam e heta roja qiyametê. Hedîsa va Cundubê kurê Sufyanê Becelî radiyallahu anhu dibêjitin Şehîtu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yewmen nehrî. Ez ê hazir bûm. Roja eyda haciya digel Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve selleme, qale, Men zebehe qeble en yusalliye felye'ud mekaneha uxra, Ew kesê berî nivêja eydê qurbanê xwe vekujitin, bila ne êkî dî li cihê wî vekujitin. Êkî dîtir vekujit, çikî ewî qurbanê xwe vekuşt ne di wextê vekuştina qurbanî de. Ve men lem yezbeh felyezbeh, Ew kesê ne vekuştî, bila piştê nivêja eydê bi xwe vekujitin. Ji ber van delîlê di me behs kirî, hinde alimê di bisurmana dibêjin dana qurbanî wacib e. Dana qurbanî wacib e, mana wê wacib jî ev e, Yuthabu ala fi'lihi ve yuaqabu ala terkihi, Eke mirov nekitin dê ê te sizadan û eger bikitin dê Xudan xêr bitin. Û hineka jî ya gotî suneteka muekkede ye, yanî tu qurbanî bidî xêreka mezin e tu nedî çi guneh ser te nîne. Her çawa bitin hindî mirovê bisurman xwe ber xwe li ber vê xêrê bêxitin û biditin xêreka mezin e. Baş em di qurbanî çi dîn? Yanî meselan ji teyrekî, ji mirîşkekê, ji dîkilekî, pezekî. Qurban lazim e yek ji van sê sinfê heywana bitin. Cêl yan ji pez yan ji hêştir. Ji ber ayeta Quranê Allah Teala dibêjitin, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. Yanî her miletekê bitin Xwedê Teala newekê îbadetê û nusukayê bi wan day, zikrê Xwedê Teala bikin û navê Xwedê Teala bînin û ew heywanê Xwedê Teala dayne wan e ku ew vekujin û jê bixwin. Lewma me ya hey pez û bizin, me ya hey em bêjîn ga û û çêl, me ya hey hêştir. Ev heywanê tenê tenê dirist e mirov jê biditin. Û ya hey heker hindek mirovan viya meselen çêlekê bi xwe bikirin, heft mala heqê hey xwe parê xwe bikine navek de û çêlekê bikirin û ser piştî vekuştinê navbeyna xwe de tewzî bikin, piştîngê hindekê ji wî udhiyê an çêlê an goştê wê tewzî kin ser der û cîrana û mirovê dixwe. Û heker hêştir bitin êkî viya hêştirekê vekujitin, heqê hey 10 mal, 10 reîs aîle parê dixwe bikine navek de û bi xwe hêştirekê bikirin û hindekê jê rakin bo xwarinê, hindekê bidine der û cîrana, hindekê jî bidine mirovê dixwe an jî heval û hogirê dixwe. Abdullah kurê Abbas radiyallahu anhuma dibêjitin, Kunna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin fehadara al-udhiye. Yani em digel pêxemberê Xwedê bîn sallallahu aleyhi ve sellem et seferekê de gotî fehadara al-adha feşterakna fil cuzuri an eşeretin wel beqereti an seb'etin. Wextê roja eyda haciya hatî gotî me 10 mala xwe kire êk û me hêştirek vekuşt û heft mala ji me an heft reîs aîla me xwe kire êk û me çêlek vekuşt. Eger ji xwe pas bitin pas pêş mirovî û eyalê mirovî ve. Gelek cara pisyar ji me tête kirinê ka hanê dirist e mirov meselen pêş êkî ve an pêş çenda ve vekujtin pas û bizin lazim e pêş malekê ve vête vekuştinê. Taybetî malxweyê malê an mezinê malê welî emrê malê ew vekujtin pêş xwe eyalê xwe ve. Etayê kurê Yasir radıyallahu anhu dibêjitin Seeltu Eba Eyyub el-Ensari radıyallahu anhu keyfe kanet el-dahaya fîkum ala ehdî Resûlillahî sallallahu aleyhi ve selleme yanî serdemê pêxemberê Xwedê qurban we çawa dan we çawa nedan pêş kê ve we da? Qale îna Ebû Eyyûbê Ensarî gotî, Kane r-raculu fî ehdî n-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yudahhî biş-şâti anhu ve an ehlî beytihî yanî serdemê Resûlê Xwedê selawatê Xwedê Teala ser bin zelamek hebî pêş xwe eyalê xwe ve pezek an biznek vedikuşt. Feyekulûne ve yut'imûn Vîca ev goştê henê da jê xwin yanî hindekê bi xwe rakin û hindekê jik dadine kine hediye. Thumma tebaha nasu fasara kema tera Gotî xelk dî vê suhbetê û vê vekuştinê berdewam bîn heta vê gavê wekî em jî dibînin û ewî jî digotî hîn hosa dibînin. Yanî wekî vê gavê em qurbana vedikujîn aha gotî hosa bîn. Xwişk û birayê rêzdar me hindek şurûtê teyn lazim e di nav udhiyeyê de hebin û ji hinde tişta bête parastinê. Yanî me hey ma la yecuzu en yudahha bihi hinde tiştê hey meselen hindek eyb û illetê hey naçê bitin tu ti nav paz û bizinê xwe de. Ev new'ê hosa kiye qurban. Berayê kurê Azîbê radiyallahu anhu dibêjitin, Ji wan tiştê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me nehî kirî ku di qurbanî de bêne vekuştinê an di nav qurbanî de hebin ev e bî gotî erbe'un la tuczi'u fil adahî yanî çar êb û iletê tey naçêbitin nav qurbanê mirovî de hebin ew qurbanê mirov vedikujitin. Ji wan e el ewra'ul beyinu ewaruha wel merîdatul beyinu meraduha wel erca'ul beyinu ضلعها والكسيرة لا تنقي yanî ew pez an bizin an çêl an hêştira kûre ewe neşitim diristayî biçeritin. Bi îtîbar ev kûratihanê tesîrê dil goştê wê kitin, xarina wê kitin lew ma naçêbe tu vekujî. Du, ew peza nisax, nisaxiya wê wesa bitin ku neşitim diristayî biçeritin. Sê, Ew pez û bizn û heywanê seqet bitin, seqetî û lengeriya wê diristahî ev pezê an biznê henê an ev heywana henê diristahî li çerwanî ne êto çitin. Ya dîtir ev heywana ya em bêjin ya ya ketî bitin ya bê serober bitin ji bedenê xwe ve ji cismê xwe ve ku çi xêr di goştê wê nema bitin. Hendek eybediyê teyn ulema dibêjin heker nebin baştir e, şiwana meselen guhê wê jê vekirî nebitin baştir e, şaxê wê jê vekirî nebitin baştir e. Dibitin êk bêjin ma çi tesîr li goştina bitin, em dibêjin baştir e heker nebitin. Heker ev eyb û iletê tenê ji nav pazî de nebin an biznî de baştir e. Li vêrê tiştekî diyê hey Kengî bê te vekuştinê, teb'an dê te vekuştinê piştî nivêja eydê mubaşereten, heke tu bişê, sunet e, wextî çiye nivêja eydê çi nexwî, çiye nivêja xwe bikî û bi ziviriya mala xwe bi destê xwe qurbanê xwe vekujî. Heke tu nizanî vekujî, bêjiye qesabekî an cîranekî an kesekî, hevalekî bo te vekujitin navê te ka navê kî ye, dê bêjî ya Rebî pêş filan kesî mala wî ve, Bismillah Allahu Ekber û dê heywanê te vekujitin. Heger ew jî nebitin meselen vê gavê me hey meczera an cihê vekuştina heywana, tu dişê êkî bikiye wekîlê xwe, bêjî tu wekîlê min, pêş min û eyalê me vekuje, li wê rê dê vekujitin, xêr û guneh stoyî ew dê çêtir zanitin û dê vekujitin. Bes ew kesê vedikujitin lazim e bisurman bitin, nivêşker bitin. Çikî bi îtîbar hinde alim dibêjin destkujê mirovê bisurmanê ne nivêşker naê te qebîlkirinê û naê te xarinê. Roja êkê eydê dirist e bête vekuştinê, roja duyê dirist e bête vekuştinê, roja siyê bê dirist e bête vekuştinê, roja çarê jî dirist e heta berî bangê mexreb. Cubeyrê Cubeyrê kurê Mut'imî radiyallahu anhu dibêjitin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî kullu eyyamî teşrîqî zebhun. Yanî roja eydê û her sê rojê diyêt eydê ku dibêjin eyyamut teşrîq ev her çar rojê tenê Gotî dibêjinê rojê di vekuştina heywanî. Heval Ezîz me hende tiştê diyê teyn ew kesê viya qurbanekê biditin û deh rojê di ewilî an kengê inêtîna lazim e xwe ji hinde tişta bidite paş. Şiwana nînokê di xwe çênekitin heker inêtîna. Meselan em ê bêjin ev roke roja êkiya heyva Zîlhîccê ye û me inêta qurbaniya hey Hingî nînokê xwe çêneke, pirçê serê xwe çêneke, simbêlê xwe çêneke, eyb nebitin miyêt binkefşa û yêt heram cihê ewrata çêneke, heta tuş em bêjin qurbanê xwe vekujî. Ummu Seleme radiyallahu teala anha dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî İza raeytum hilale zîlhîccetî ege we heyv dît heyva em bêjin heyva zîlhîccê Ve arade ehadukum en yudahhiye û yek şeviya qurbanekî vekujitin bi xwe, felyumsik an şe'rihi ve azafirihi an ve azfarihi. Bila hingê bila hingê gotî pirçê serê xwe an jikmiyê leşê xwe Elhamdülillah. Efû. Gotî bila hingê pirçê serê xwe û miyê xwe û nînokê xwe çênekitin heta qurbanê xwe vekujitin. Dicaw kese ew ê inyetîna. Mesela min inyeta înay pêş malê ve ez vekujim hingî ez dê wekim ne mal hemî. Ew bi tenê ew ê vedikitin. Heke jin bit an zelam bit ew jik dikevne bin ve. Eva hinê ji ber çiya xwişk û birayê rêzdar, hin de ulemayê bisilmana dibêjin ka çawa heywanê mirovî yê kamil bitin bo Xwedê Teala mirov vekujitin. Ney lenger bit, ney seqet bit, ney kore bitin, ne bê serober bitin. A ev heywanê kamil mirov pêşkêş kitin bo Rebbil Alemînî, ha hosa mirov bête azakiriniş agirê cehennemê. Ev e êk. Ya mirovî bo çî mirov nînokên xwe çênekitin û simbêl û pirçê xwe û miyêt xwe çênekitin? Ulemayê misilmana dibêjin xîlalê van rojê tenê heciyêt me wextê li hecê ew jik nînokêt xwe van tiştê tenê çênakin de mirov jik wekî heciya bitin sekê mirov jî wekî heciya bitin yanî teşbîh e An temsîl e bo mirov, mirovê bisilmanê ne hecî û hecî ew ê hecê her du wekek lê bin, lewma gotî da wekî wan lê bitin. Û şilayekî dijîtir jî ve dîsa va ka çawa ev em bêjin heywanê mirovî kamil bo Xwedê Teala vekuştiye, mirov ji kamil bi leşê xwe ve, bi nînokê xwe ve, pirçê xwe ve Xwedê Teala a ji agirê cehennemê mirovî aza kitin. Li vê sohbeta domhêkê lê te kirinê Kanê dê çawa tewzî'kî? Sunnete bi te sê parçe. Ev qurbanê mirovî hey, meselen ew ê tu vedikujî an qesab vedikujitin ki te sê parçe, sê hisse. Em ê bêjin êkî pazek vekuşt bî sîh kîlo, deh kîlo ew bi xurakî û deh kîlo el der û cîrana tewzî'kî, deh kîlo dîtir kîye hediye bo Ew kesê te dibên. Ew kesê te dibên. Ev e êk. Te heq heye jî dîsa bikiye du parçe. Yanî em bêjin 15 kîlo bi xurakê, 15 bikiye xêr der û cîrana û hindek heval û hogirê dixwe. Ev e her du dirist in. Ber ayeta Quranê Allah Teala dibêjin fekulu minha ve at'imul ba'isel feqîr. Yanî jê bixwin û di nava mirova evêt bêhal, evêt feqîr bin. Her dîsa vet hedîsa Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin kulu Weddexiru weteseddaqu jê bixwin û bi xwe hilgirin û bikine sedeqe jik. Li vê rê me divêt em du tiştê dimayekê diyar kin êk ji wan eve ye, ya baştir ew e ev qurbanê henê tu bi diye wan kesêt bisurman yanî ne diye evêt ne bisurman çi meselen cîranekî mirovî fila bitin an êzidî bitin an cihî bitin an heta ne bisurman ne îman çi xwedê jî ne bitin naçê bitin. Ya diristtir ew e mirov qurbanê xwe nedite van mirovê tenê. Êk dibêjit seyda pa cîranê min e û cîranetî ye û pa çawa ne. Em dibêjin geleka bi sanehî ye. Qurbanê xwe bi xwe nediyê bes ew hisa te bi xwe ra kirî. Te deh kîloyê bi xwe ra kirîn. Ew kîloyê te divên te bi xwe ra kirîn tu şêv diye der û cîranên xwe ew ê nebû surman. Ev e tu şû îşkalê derketî. Ev e êk. Ya duyê ew mirovê bo mirovî ser jî dike tu naçê bitin tu bijiyê Bo min qurbanê min ser ji ke ez dê sê kîloyt qurbanî goştê dime te. Em dibêjin eve jî çêna bitin. Miamele ser qurbanî nayete kirinê. Bes dirist e meselen tu bêjî yê qurbanê min ser ji ke bi deh hezara, 20 hezara, bi deh dolara piştî ingê piştî te vekuştî şinik xwe tu bêjî eve sê kîloyt qurbanî jik goştî bo te eve jî dirist e. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dema vedikuştin wekî di hedîsê dirist de hatiye Enes dibêjitin ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين رواية جديدة فرأيته واضعا قدمه على صحافهما يسمي ويكبر فذبحهما بيده يعني پیغمبر خود صلى الله عليه وسلم دو قربانت قلو يتجي گوشت يبشاخ العردي دريش كرن û pê xwe dayîna ser em bêjin patkawana û bi destê xwe yê pîroz Bismillahê îna û gotî Wallahu Ekber û vekuştin. Yek ji wan wextê vekuştî got Allahümme haza ennî û en ehlî beytî ya Rabî ev e pêş min û pêş Muhemmedî û binemala wî ve sallallahu aleyhi ve sellem. Qurbanî dîtir wextê pêxemberê Xwedê vekuştî gotî Allahümme haza an men lem yudahî min ummetî ya Rabî ev qurbanê henê Pêşî bisurmanî ve ji ummeta min ve, ew bisurmanê pê çêbûna qurbanî nebitin û nedayî, ya Rebî eve pêşî jî ve. Eve Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem berî hezar û tiştek sala dilê wî bi me ve ye û yê behsî me kirî û qurbanê pêş me vedayî ew kesê ji me bisurmana feqîr bin û pê çêbûna dana qurbanî nebitin. Em jî supasdarê Xwedê Teala ne ku em dîkeftiyê wî pêxemberî ne û ji Rebbê Alemê dixwazin vê xêra hinê bi rizqê me hemiya bikitin. Û me ber şefaeta pêxemberê xwe bêxitin û Xwedê xêra we jî mezin kitin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.